Têm ser Efrînê li wê derê mixtarê gund rastî mixtarekî gundê Efrînê rastî êrişeke çekdarên Erebên hawirde li Efrînê tê hesab bikin. Mixtarê gundê Sariya ye li navçeya Mabeta tê gulebarankirin yanî çekdar bi sîlehê êrişî wî dikin. Kî ew mixtar? Beşîr Hemûd yan jî Beşîr Hemîd Mihemed e, 63 salî ye, muxtarê wî gundî yanî gundê Sariye ye, gundekî Mabeta ye. Çi ye mesele çawa çêbûye? Binêrin. Dema ku muxtarê gund diçe nava zeviyên xwe, bistanê xwe yê zeytûna, dibîne ku erebên hawîrde di nava darên wî yê zeytûna de ne, zeytûna didizin. Nahêle bêguman, dixwaze rê li ber wan bigire, lê erebên hawîrde êrişî wî dikin. Bi sîlehan êriş dikin, birîndar dikin. Niha jî Beşîr li nexweşxaneyeke Efrînê tê dermankirin. û ma gam han mol min got cala cam ê xoran ê me jî neçinîna. Ê lê yo min ji serê min bûn êstas hikmet hew jî neçinîna. Em serî kî li wan xin jî dibê ki do ketibin û derê. Lê guyer bo bûya lok botorê do jî ez jî bi xwe piştgendim yanê. Ez do ketim min sed metrî qut nekirî ez jî negihîştim mîn nov ê xwe. Ez ke motor lê digire di navê min tiştine ye. Weh motoreke min ortê jî tinde li sikiniye. Min motorê girt min got evo kê got Ehmed wî sorî rûniştiye evo. Merî wanê gundî hebûnê niştê xwe ne. Yar min got cem motorê bisikin. Gel cem motorê sikinî min pîlê xwe bi beranê de kir dek çar merbîn pênc merbîn ez nizam û gi fîşeka vitin me bi xwe ne hesî me di motorê werbîn û ser evo vitin. Oxir min bi lêwik re min got yarim wellahî hew kîçkina me dix binî kendên min bixişîn fîşek li min ket. Yanî got ez naxişim min lêwik jî ketibî. Em çûn binî kendên min xwe 50 metrî xwe tûl kir jê bi 100 metrî hebî. Yarim min got xwe biyan dêl te jî xînin bes min di bin dorê bê li xwe xwe dirêj kim min nobînim. Be'dî wê bi pênc deqo hîn fîşeka wê di dor min de hovêtin li wek xwedayan. Cêr de rabî. Di şeva bi dehabîn tişt vero tune ne bi çû rabîn. Direktora têke têkevê fîşeka vê pişê direktorê Emer Reşîd Ehmed Dojo. Newrî têketo. Makîne o têkê mîsaf ke be'dî rib saetê fîşeka vê tin makînê jî. Makîne jî o Sûriyayê o Siwêr e. Siwêr Mihemed Mihemed. Heta li têker xistin. Wê tûnî di her deqa rib saetê çî ravîn di kir kir ravîn. Em kirin wê makînê dûlo çiyê û em wenîn pişê binî mektebê hemo. Em pişê malê sikinîn. Wa hevmerino wetin. Hevno no bêbîn eresos. Got îsaf kin ku bes em vê ro norin. Hew merinê di gotîn no bêne êl nov citîno. Di kir kir wetin li wa danerîn. Nefs hewnê li gundî hevir niştin wî li gundî mer niştî di dima nas kirin. Di dê dijî hevilê gundê wan bigirin hew jî wan nas kin. Û mêrko xweberî kirin. Û eresos hevno li no bêne ro cevhene hevno. Û pir citîn xelkê jî dehê xelkê çinî nibûno. Li Cinêfê li Swîsera hevdemîn xula Forma Neteweyên Yekbûyî ya di derbarê pirsa kemîneyan de dest pê kir. Forum wê di rojan berdewam bike û wê li ser beşdarbûna kemîneyan yanî mukewinatên ku li Sûriyê dijîn di avakirina civakê de, civakên pirreng de weke Sûrî, civakên lîberal de, aştiyane de ev hemû mijar li wê formê têne gotûbêjkirin. Di formê de hinek nûnerên civaka sivîl û çalakvanên Kurd jî beşdar bûn. Ew jî bi armanca gihandina dengê gelê Kurd ji bo civaka navdewletî. Li Jenevê hejdemîn xola Foruma Neteweyên Yekbûyî derbarê dozên kêmîneyan de li Koşka Neteweyan dest pê kir. Ev xola foremê dê du rojan dewam bike û mijara beşdariya kêmîneyan di avakirina civakên pirreng, nerm û aştiyane de gotûbêj bike. Birêvebirê Saziya Êzdîna Elî Îso ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa armanca beşdarbûnê kir. Rastî peyama me ev e, em dixwazin îro em ji netewê yekbûyê re em bêjin îro em weke Kurd, weke Kurdê Êzidî, weke kêmnetewê di oliyê din yê ku li hundir Rojavayê dijîn, em dixwazin bêjin ku îro em amade ne ku em Sûriyekê nû ava bikin lê mixabin rejîma nû yê ku hatiye Şamê ew ne amade ye ku guhdar bibe li ser daxwazê me, ew ne amade ne ku bizanibin îro em Kurd yan Kurdê Êzidî em bi kîjan rengî dixwazin xwe biparêzin. Mafnasê Kurd Hisên Naso ku beşdarî foromê ye, Ji Rûdawê re got armanca wan gihandina dengê gelê Kurd bo civaka navdewletî ye. Em jî îro armanc jê ew e em dixwazin êş û kêşeya miletê xwe Kurd li Rojavayê Kurdistanê û bi taybet deverên di bin dagirkeriya dewleta Tirk de wek Efrîn, Serê Kaniyê, Girê Spî bigihînin ev nûnerên dewlet û rêxistinên sivîl ji bo fişarekê çê bikin ew koçberên Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî vegerin mala xwe. Ev xola forumê di demekê de ye ku du kemîneyên sereke li Sûriyeyê ku pêkhateya Dirûz li başûr û pêkhateya Elewî li naverast û rojavayê wî welatî roj bi roj li hemberî desthilata demkî nerazîbûnê nîşan didin. Li parêzgeha Swêdayê ya Dirûznişîn li başûrê Sûriyeyê Dirûşma serxwebûnê tê hildan û ti hebûna desthilata fermî li wê navçeyê nemaye. Herî dawî jî roja Sêşemê 42 xwepêşandanên pêkhateya Elewî li her çar parêzgehên Laziqiye, Tertûs, Hims û Hemayê li naverast û rojavayê Sûriyeyê hatibûn kirin û bi hezaran xwepêşander daxwaza federalîzmê kiribûn. Husên Omer, Rûdaw. Elî Îso, Rêveberê Rêkxistina Êzdîn a ji Swîsre ji Cinêfê li gel min e. Kak Elî, dem baş û bi xêr hatî. We di wê forma Neteweyên Yekbûyî de weke Kurd mebesta min behsa çi kir? Dem baş ji we re dest pê kir. Gelek spas mamoste. Bi rastî îro em weke rêxistina civaka sivîl Kurd li Cinêv em îro beşdar bûne dikarim bêjim bêtirî 20 rêxistinê civaka sivîlê Kurd tenê ê Rojava li vir beşdar bûne. Her wiha jî rêxistinê dî jî beşdar bûne ji aliyê Başûr, Rojhilat û Bakur jî. Îro bi rastî hebûnekî me girîng hebû di hundir vî konferansê navdewletî ji aliyê Netewî Yekbûyê ku hatiye darxistin. Hebûnekî gelkî girîng me cihekî xwe baş li vir de standiye. Axaftinê ji hin rêxistina yê ku dest wan kat ku îro axaftina xwe bêjin, axaftin bi vî rengî bû yekemîn me dixwast em bêjin yan bigihînin cîhanê û her wiha jî civaka navdewletî em ji wan re bêjin îro em Kurd em çawa xwe dibînin yan em çawa dikarin xwe biparêzin di hundir Sûriyê de, di hundir pêşerojê Sûriyê de. Bi kîjan rengî ka daxwazê me em bêjin di warê siyasî çi ne, di warê destûrî çi ne, kîjan rengî mirov dikane ev komkujiyê ku bi heqê kêmnetewê yan kêmnayê netewî olî çêdibe li Sûriyê me dît ber çav yanî Sahêr û Dirûzan li Swêde em naxwazin ev tiştê di li ser me jî dubare bibe ji ber vê yekê em dibînin girîng e ev konferans got daxwazê me ev guhdar bikin civakê navdewletî ji ber got Nûnertiyê rêxistina nû ew jî di wir de beşdar bûbûn. Ewna jî axaftinekî wan jî hebû. Ewna jî behsa axaftinê xwe kirin, gotin ew diparêzin kêm netewê di olî û netewî li hundir Sûriyê de û gelek gav jî pêşxistine di vî warî de. Lê erê em nabînin ev tişta rast e ji ber got îro em dibînin parastina kêm netewê di olî û netewî di hundir Sûriyê de çênabe eger gavnê yasayî pêk netê kirin û her wiha jî çênabe eger konferansekî danûstandinê çênebe. Yanî ji hinek rêxistinên me behs kirin jî gotin heya niha ji aliyê Rêverberiya Xweser, ji aliyê civaka me siyasî Kurdî li hundir Rojava gelek semînar hatine bidarxistin, gelek konferans hatibûn bidarxistin, konferansa Kurdî yek jê daxwaz gelekî bi rengekî xweşik nivîsandî hatiye îmzekirin, hatiye bidarxistin lê heya niha gavekî ji aliyê hikûmetê çênebiye. Heya niha hikûmet tu gavekî li beremberî Kurdan yan li beremberî civakê dî tu cara çênekiriye. Belê. Belê. Kak Elî tiştekî din meselen hûn hûn hem Kurd hem jî Êzdî. Yanî hûn hem Kurd in hem jî Êzdî ne. Mafê we du caran li Sûriyê heye. We behsa vê mijarê kir yanî meselen pêkhateya Êzîdî li Sûriyê neheqî lê hatiye kirin, nehatiye kirin, daxwazên we meselen di Sûriya nû de çi ne? Niha tiştekî herî girîng ez wînim ber ziman parastina Kurdan di warê siyasî yanî ev dibe parastinekî herî mezin ji bo Êzdiyan di warê hebûnê de. Yani em vê jî bidine ber çav ev rastiyeke em tim dibêjin weke rêxistina Êzdî ne û piştgirîdiya me jî digirine. Partiyê me siyasî Kurdî li hundir Rojava ew na jî dibînin em beşeke bi rengê ku Kurd têne parastin di warê siyasî mavekî xwe yê Kurdî di warê netewî de distînin yan di warê destûrî de distînin mana xwe ku em jî di hundir vî sîwanê em jî têne parastin di warê olî de. Erê wek te gotiye binpêkirinê ku bi heqê Kurd êzdiyê me dibin di rengê wê heye rengekî netewî heye ji ber ku em Kurd in rengekî olî heye ji ber ku em ji olekî ne cuda ne ji olê rejîmê ku hatiye li Şamê. Lê tiştê herî baş ku ez bînim ser ziman rêxistinê civaka sivîlî Kurdiyê ku di vir de beşdar bûne alîkariyekî xweşik, piştgirîdiyekî xweşik jî êzdiyana jî dikin di nav axaftinê wan de jî, di nav peyamê di wan de jî ev jî em dibînin serkeftineke ji me re weke Kurdê Êzîdî. Îro jî edî ez tiştek dixwazim bînim ser ziman ji ber ku ser min derbas bû yanî me gelek nûnertiyekê netewa me dît li vir me tu cara bi wan me ne me nebîstibû ji ber ku ji cîhanê gîş hatine derbas bûne. Yani hinek piraniyekî ji wan ji min re gotin got em îro gelkî em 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 yani em dibînin tişteke baş e ku Kurd bi hejmarekî mezin bi rêxistina wan di vir de beşdar bûne û giş bi yek nêrîn yani daxwaza wan giştek dikeve di warê parastinê mavê Kurda di warê çawa Kurd mavekî xwe yê destûrî di hundir Sûriyê de bistînin. Her wiha jî dixwazim bînim axaftinekî bînim ser ziman ji aliyê rêxistinekî bey Kurdî ser mijara got îro bi şeklekî em bêjin yani bi aşiq gotin îro parastinê Kurdan di hundir Sûriyê çênabe eger nîzameke nemerkezî be. Yani çênabe illa eger nîzameke nemerkezî be. Yani îro daxwaz diyar e ne bes em jî tê de beşdar bûn her wiha jî nûnertiyê Dirûza jî li vir beşdar bûne, nûnertiyê Elewiyan jî li vir beşdar bûne, daxwazê wan jî bi vî rengî bû. Bi rastî îro em dibînin kongerekî bi vî rengî navdewletî demê Kurdê me tê de beşdar dibin, em dibînin tişteke girîng e. Ji ber ku ev tiştî ku aniha axaftin çêdibe ev dikefe nava tewsiyatê radibe di dû re ji Meclisa Hiqûqil Însan re û êdî Belkî em di vî bawerî de bin, di demekî pêş de be biryareke navdewletî were standin, di hundir vî biryarê de em biçekî werine parastin bi rastî. Belê. Gelekî spas. Elî Îso rêveberê Rêkxistina Êzdî ne ji Cinêvê. Serçava spas.